Jiber kembuna hejmara geştiyaran ya İstanbul'e u bandora biryarên qedexên pandemiyê, bazara geştûguzariyê hatiye asta rawestînê. Bi hezaran bazirgan û esnafên nîvgirava geştê ya İstanbul'ê hawara xwe digihînin dewletê û daxwaza alîkariyê dikin. Bi sedan esnaf jî li berî plasê. Yek ji wan esnafan Cengiz Erdoğmuş ku li Sultan Ehmedê karê bo geştiyaran dike dibêje. Geştiyar niha nikare li derve xwarinê bixwe û nikare kêf û coşê bike. Li hotela xwe dimîne. Berê 8 saetan dikaribûn bigerin. Lê niha bi tenê 5-6 saetan dikarin geştên xwe bikin. Dema xwarin li derve nîm be û dikanên esnafan girtî bin, jiyan radiweste. Ev yek bandorê li proseya geştiyariyê û li mehemûyan dike. Bila dewlet alîkariyê bideme. Li deverên geştê xwarin û vexwarin bêserbest kirin. Da feydeyekê jê bibînin. Turist şu anda dışarıda yemek yiyemiyor. Eğlenemiyor. Nexweşiyê karê me yê geştiyariyê têk bir. Taybet jî ev biryarên dawiyên sînordarkirinê ji binî ve em kuştin. Niha em di rewşeke gelekî xirab dene. Em alîkariyê ji dewletê û xwediyê dikanan dixwazin. Her wiha bila dawiya hefteyê dikanên li devera geştiyariyê jî vekirî bin. Kafeyi de etkiliyor, restoranı da etkiliyor. Esnafekê din li Çemberlîtaşa Sultan Ehmedê Ramazan Çavuşî dibêje ger geştiyar rihet be û karibe danûstandina xwe bike wê xwe li hotelê asê neke û pera xirç bike. Lê dema ew geştiyar ji hotela xwe dernekeve tu fêde nagîje me û tu kesî. Dolar û eureyên ku bi xwe re tîne jî careke din bi xwe re dibe welatê xwe. Bêyî ku xerc bike. Tamam, serbest dolaşım imkanı var ama biz... Piştî ku dikan asê bin ji ber biryarên xedexeyê, derve ji geştiyaran re serbest bi çi ye, ne serbest bi çi ye. Ev der nîvgirava geştiyariyê ye û piraniya geştiyaran jî li vê derê ne. Dema geştiyar derdikevin derve û dibînin ku hemû dikan asê ne, rezervasyonên xwe betal dikin û vedigerin welatê xwe. Ev biryarên sînordarkirinê kerta geştûguzariyê dikuje, me jî pê re. Bir sene zorlu bir süreçten geçtik zaten. Li gorî esnafên devera geştûguzariyê ji xwe hejmara geştiyarên hatine Tirkiye û Stenbolê ji ber pandemiyê gelekî kêm e. Loma divê li nîvgirava geştê biryarên sînorkirî bêne sistkirin ji bo zindîbûna aboriya Tirkiye û ya esnafan. Li aliyê din ji ber sedemên siyasî navxweyî û derve hatina geştiyaran bo Tirkiye kêm bûbû. Bi vê proseya pandemiyê re jî ji sedî heştê hejmara geştiyaran li gorî sala berê kêmtir bû. Li gor amarên Wezareta Geştûguzariyê di sala 2019 de 51.747.000 geştiyar hatine Tirkiye. Lê ev jimare ji bo 10 mehîn pêşîn ên sala 2020 ketiye 11.200.000 geştiyarî. Azad Altun, Kurdistan 24, İstanbul.